Belê ez ê niha biçim Silêmaniyê ji stûdyo me ya Silêmaniyê çalakvanê siyasî Hozan Efrînî bi rêya satelîtê li gel min e. Kek Hozan dembaş ciwan êdî radibin va li vê derê li Kurdistanê li Ewropa aliyên siyasî partiyên siyasî bi taybetî Tevdem, PYD ku niha rêveberiya Rojavayê Kurdistanê dikin wê çiqas guh bidin van xwepêşandan û van dengên ciwanan? Zor zor spas ji dem baş ji we re jî ji temaşevanên hêja re jî. Niha berî hemû tiştê dibê ku em rewşê berçav bigirin yanê. Yanê mesele meselê tevdem û PYDê nîne. Mesele meselên din hene. Yanê tevdem û PYDê Hemû carik jî wekû ku em zanin, wekû ez wekû rojnamevankî yanî serbixwe ez vê dişopînim rewşê. Yanî Tevdem û PYD her dem jî gotine werin ser masê em hazir in, werin fermû beşdarî rêveberiya xwe ser bibin. Piştî wê niha jî dîsa dibêjin ji bo federalîzmê dîsa hûn hazir in, werin fermû werin. Lê mixabin aliyê din yanî ne aliyê din hemû ez dikarim bêjim enekesê hemû na, enekesê du kes Fuad Elîko, Hekîm Beşar. Ev na niha destê xwe dane ne ser, ew jî bi piştîvaniya Îxwanil Mislimîn û Tirkiyê enekesê li bo xwe îhtîkar kirine, quruq kirine, kesê din jî hemû bêdesthilat hiştine. Niha enekesê li jûr mayî, aliyê jêr ti desthilatê wan tune. Ne bes milet, milet yanî zatê miletê ku dostê enekesê gelek baş in, gelek welatparêz in, ez çavê wan maç dikim. Kesê ku wek dibê ji bo Kurdistanê, ji bo alayê Kurdistanê, ji bo hêviyên Kurd û Kurdistanê xebata wan heye li ber çav e. Hema ew du kesnê ku niha desthilatê xwe kirine ser enekesê ewna nêlin, ew jî xêrê nêlin. Çima? Ji bo çi? Ji ber ku ewna jî bi temamî kursiyê ew girtine. Belê kek Hozan, niha daxwazên van ciwanan. Bi hinek tiştê din ve. Belê. Yanî ev e mesele. Ok. Daxwazên van te dî ev mesela ene kesê û PYD hev bi rengên cuda tawanbar dikin. Lê daxwazên van ciwanan eşkere ne. Dibêjin bila Pêşmerge û YPG bibin yek hêz û bi hev re artêşeke niştimanî ji bo Kurdistana Sûriyê ava bikin. PYD û Tevdem amade ne ku pêşwaziya Pêşmerge bikin bibêjin werin em di bin yek sîwanê de artêşeke muşterek hevbeş ava bikin. Min va gotina min ji Kek Azad Mamû re jî got, endamê Lijnê Amadekarî yê Destpêşxariya Ciwanên Rojavayê Kurdistanê, min bi aşkere jê re got, hîn destpêkê de min got Kek Azad û tu endamê Komîteya Amadekarî, ez tiştekî ji te re bêjim. Heyanî ENKS'ê Heyanî ENKS'ê ji îtîlafa terorîst a îrhabîya a Îxwana xwe venekşînê, Ti carî hêvî nekin ji vê bengaziyê we û ji bo yekîtiyê. Ji ber ku ne mesele dîsa ez dibêjim ino ne mesele PYD û ew ye yanî hevdem e. Ji ber ku îro eger pêşmergeyekê çawa bê eger eger ENKS eger ENKS qiyadeya ENKSê di jor de eger li gel Îxwanil Muslimîn e li gel Îtîlafê ye. Îtîlaf jî DAIŞ û Cebhet Nesra û Eniya Nesra û Ehrar Şem piştgirî dike. Kewete eva çawa pêşmergê niha pêşmergê Rojava bi gorî gotina wan ê ENKSê ne. ENKS jî Îtîlafê ye. Îtîlaf jî dostê Cebhet Nesra û Ehrar Şam û DAIŞ e. Ê dê baş e em ê çawa êkê bibin yanî çawa ê bibin yek yanî. Yanî ENKSê xwe ji terorîsta qut nekê, ji îtîlafê qut nekê, ew pêşmerge ne Baş e çima madam madam hedef parastina girêdayî ENKSê ne yekekê di Madam hedef parastina Rojavayê Kurdistanê ye. ENKSê girêdayî Belê. Madam armanc parastina Rojavayê Kurdistanê ye. Ji Efrîn hetanî Eyn Dîwerê. Çima çi zerer tê de heye ku Kurd bibin yanî Kurdên Rojava bibin xwedî artêşeke niştimanî mezin. Çi zerara vê yekê heye? Eva tê ev ev pirsê ji ENKSê pirs ke ji Fuad Elîko û ji Hekîmo pirsyar bike ke Hekîmo heta naka dibêje dibêje çi dibêje şehîdên ku hatine dayîn ew şehîdê Kurdistanê nînin ew şehîdê doza Kurdî nînin ew şehîdê parastina rejîmê ne. Eger serokê ENKSê vê gotinê bike Ev pêşmerge ê herin ê şerê me ku gelê Kurd bikin. Yani wê demê ev ciwan wê demê van destê xwe ne. Eger ew wê demê ev însiyatîf û meş û xwepêşandan û van qirecira ciwanan yanî tiştekî vala ye. Ti te netîce û encama bi xwe re nayîne. Ne ez ê tiştî bêjim. Gotinê ciwanan pir baş in. Gotinê ciwanan di serê di cihê xwe de ne. Ciwan rind dikin, ciwan baş dikin. Em çavê wan baş dikin, ez jî bi wan re me. Min wan re got, bi wan re me bes şertik heye, mercik heye. Dawe li ENKS'ê bikin bila dest ji Ixwana berdin. Bila dest ji Îtîlafa terorîst berdin, bila werin li Qamişlo, bila werin li Amûdê, bila werin li Dêrikê û Efrîn û Kobanî li gel birayên xwe ê îdara zatî û ê federaliyê bibin yek û karê xwe bikin. Belê ema tiştekî din yanî ENKS'ê jî tam bereva jî vê dibêje, ENKS'ê jî dibêje PYD di heyetên tensîq de ye, heyetên tensîq jî muaredayeke meqbûl e ji aliyê rejîma Sûriyê ve û PYD dest daniye ser desthilatê û Aldar Xelîl û rêveberên dibên Din dibêjin pêşmerge mêşmerge tune ne û em kesî nas nakin û û rê nadin me eger ew derbas bin şerê birakujî çêdibe. Yanî ev konflîkt, ev uqde çawa tê çareserkirin bi nêrîna te? Gelek baş e. Ez tiştekî te re bêjim. PYD eva du meh in xwe ji Hey'a Tensîq dayî şikinandin. Her kes zanê û beyanname jî derket û her kes zanê. Ema mixabin Lê xwe venekişandiye. Lê cemidandiye. Xwe venekişandiye. Xwe venekişandiye. Cemidandiye. Xwe cemid tamam. Bes ema ez te dibêjim. Birêz ez jî ser bêjim. Serkirdeyên tev demê wekû temaşeke ek deng kim. Wekû Ebdilhekîm Beşar ra nabin nabêjin em şehîdên van qebûl nakin. Nabêjin evana terorîst in, nabêjin evana girêdayî rejîmê ne, nabêjin evana wan e. Serkirdeyên tevdem bi rêz, bi îhtîram nîjik dibin. Ema ê ez gotinê bêjim, yanê niha em bêjin Hekîm Beşar endamê serkirdeyetiya ENKS'ê ye. 24 saeta xebera bi îdara zatî re dibêje, gotinên nexweş dibêje, dibêje van hanan e, hanan heta yanê bê rêzî li hember şehîda kirin. Dibê şehîd jî ne şehîdê Kurdistanê ne. Yanê hîn ji vê wêdetir ez ê çawa ez ji te re bêjim, çawa meselê hel bibe? Çawa Ebdulhekîm Beşarê pêşmerge kek Hozan niha û dibêjin û Hekîm jî dibêje evane li gel rejîmê ne. Nehatine li vê derê şexsan tawanbar bikin yanî Me deh caran muqabele hevpeyvî vana çêkiriye. Ew dibêjin me heta niha bêrêzî dema Pêşmerge rêzdar in em hemû pêşmerga pêşmerge cuda min bi xwe bes pêşmerge çawa naka qebûl dikin ewna ser ENKS'ê ve hesab bin. Okey min heta niha bi dehan hevpeyvîn û program û tiştê Bila pêşmerge elan bikin bêjin em ez ser bêjim. Bila pêşmerge bibêjin em Pêwendiyê me nînin li gel ENKS'ê. Okey yek rêzî yek kesî bêrêzî li hemberî şehîdan nekiriye. Yanî min nedîtiye kesekî bêrêzî bêhurmetî li hemberî şehîdan û şervanan kiribe. Mesele uqdê siyasî ne. Di nivîsa xwe bixwîne, biçe rûpela wî bixwîne. Biçe rûpela wî bixwîne. Yekê din bixwîn. Tu zanê, tu min baştir zanê. Tu çima tu delewriyê dikê? Tu xêrê rast nabêjê. Ev însiyatîfa Here rûpela wî bixwîne. Ev însiyatîfa ciwanan diçe ku derê? Ev însiyatîfa ciwanan diçe ku derê? Mewdûa me ev e. Em ne programeke siyasî de. Ev însiyatîfa ciwanan diçe ku derê? Doktor Serbest Nebî got, Doktor Serbest Nebî berçîv da kekê de bixwîn. Ez ê tişkî bêjim. Doktor Serbest Nebî got, ENKS'ê xwe nakşîne. ENKS'ê dinya xerabê xwe nakşîne ji îtîlafê. Kewate ge xwe nekşand mana xwe çi ye? Mana xwe yekbûna Kurdan nabe. Yanê meqûl e. Îtîlaf dibêje Kurd ne mirov in. Ehmed yanê wek dibê Es'ed Zu'bî bi aşkere got Kurd ne mirov in. Însiyatîfa ciwanan Ev dêlê ev bibim yek. Ev mubadera ciwanan xwedî welat. Okey. Muba me gelek tişt ser vê çêkirin. Mubadera ciwanan diçe ku derê? Mijara me mubadera ciwanan e. Diçe ku derê? Di nêrina te de. Mubadera ciwana bi ser nakeve, xêre bi ser nakeve, ene heta ENKS'ê dernekeve, heta ENKS'ê dest ji Ixwana ber nede, ji Îtîlafê ber nede, ev mubadere bi ser nakeve. Bes mubadere jî pêngavekî baş e, cihê îhtiramê ye, cihê pîroz e. Ez bi xwe destek dikim, ez piştgiriya wan dikim. Gelek Ema spas. ENKS'ê heta li Stenbolê be, Yekîtiya Kurdan nabe. Gelekî spas. Çavdêrê siyasî û rojnamevan Hozan Efrînî ji stûdyoya me ya Silêmaniyê bi me re bû.